Tirkiye amarên herî nû di derbarê koçberên Sûriyê de li wî welatî li welatê xwe her wiha hejmara kesên ku vegeriyane yan jî hatine vegerandin eşkere kir. Cîgirê Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Îsmaîl Çatakli di konferanseke rojnamevanî de a mehane de behsa hejmara koçberên Sûriyê li Tirkiyê kir. Çi got? Got, Niha 3 milyon û 611,143 koçberên Sûrî li Tirkiyê hene. Ji sala 2018 de yanî ji sala dagirkirina Efrînê ve ji wê demê ve 531,326 koçberên Sûrî vegeriyane welatê xwe. Ji dawiya sala 2021 ve heta duh roja yekşemê 89,000 koçber jî vegeriyane. Yanî ji dawiya vê salê ve, ji dawiya sala 2021 ve heta duh roja yekşemê min got 89,000 koçberên Sûriyê vegeriyane welatê xwe. Meha derbasbûyî hêzên emniyî, hêzên ewlekariya Tirkiyê 24,998 koçberên neyasayî yanî koçberên qaçax girtine. Ji wan 4777 koçber di nava deryayê de hatine girtin yanî di nava deryaya Îce de xwestine ji Tirkiyê biçine Yonanê ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatine girtin. Her wiha 856 kes bi sûcê qaçaxcîtiya koçberan hatine girtin yanî 856 qaçaxcî hatine girtin. Kî vê yekê dibêje? Cîgirê Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Çataklî vê daxuyaniyê dide û van amaran, van reqeman tîne ziman.